Koçberên ku ji ber herb û pevçûnan direvin û war û welatê xwe terk dikin. Di rêyên koçberiyê de bi mirinê re rûbirû dimînin, ev yek jî temaşevanê hêja li ber çavê dinyayê diqewime. Dinya ji vê yekê re ker û kor û lal bûye. Li Yemenê tekneya koçberan binav bû. Di encamê de 300 koçberan can dan. Bi hezaran koçber ji ber herb û pevçûnê navan welêt, war û welatên xwe terk kirin û ketin rêyên Umîdê û hêviyê. Malesef divan rêyên bi zor û zahmet de koçber yek bi yek can didin. Li behra spî di nav salên dawîn de her tim li pê hevdû faciya koçberan diqewimin û vêga vê jî faciyaya herî dawîn li Yemenê qewimî. Li Yemenê tekneya koçberan binav bû. Di encama qezayê de herî kêm 300 koçberan can dan. Netewên yekbûyî derbarê qezayê de beyanat da û vê faciya mezin rastan.